Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navê Jina Sûrî li welatê penaberiyê yan bi erebî El-Mer'e Sûriya fî Bilad el-Lucû bi xwe penaberî kirasekî hesinî ye, teng e, gelek sedemên wê hene ê penaberiyê, çi bêjin çi sedemên olî hene, sedemên rêzanî hene, pevçûn û krîz heye. Wek em hemû zanin di van deh salên dawî de û zêde di vê krîza Sûrî yan ev pevçûna Sûrî çêbû, gelek penaberî çêbû jê jin jî, jinên Sûrî bi giştî û jina Kurd jî penaber bû çi bi malê re çi bi tenê re. Ji ber vê yekê îro em ê bi jinek Kurd re navê Xatûn Bedîa Haco Ji mêj de li Ewropayê, Swêdê yê. Şev baş Bedîa. Şev baş. Ji te re jî û ji temaşevanê ku niha di vê programê de ne. Baş e. Bedîa pêşîn ez dixwazim ez nas bikim. Ev çend sal tu li penaberiyê yî? Ev 33 sal heyva sibatê 33 salê min qediyan ku ez Swêd im. 33 sal tu dibê sibatê 33 sal. Sala 1988 ez hatim. 88. Demek sal bi sal tu dijmêr çawa? Belê. Ew be ku ew sal hemû ji emrê me diçin em dijmêrin. Belê, rast e. Tu li Swêd rûdinê? Belê, ez Swêd dirûnim. Û ev nêzîkî suh û yek salî jî kê ez li eynî bajarî dirûnim. Eynî bajarî. Bajarê Yêvlê, belê. Demek em karin agahînî xweşik ji te bistînin. Ez dixwazim ez nas bikim tu çilo biyaniyê yan xerîbiyê dibîni, çawa tu dibîni? Wele biyaniyê va ez penaberiya vî welatî ez ê bêjim gelek rûyê wê hene hinek rûyê wê baş jî hene hinek jî kê gelek ê xirab jî hene. Biyanî gelekî ez bêjim ji aliyê min ve min gelekî nekişaniye ji ber ku malbata min li vir a. Em malbateke mezin in û têkiliyê me ji ber ku her car bi hev re ne. Hema bêjim hevdû hevdû dibînin. Yanî hema li vê herêmê tenê li Yevlê û li Sandviken em zêdeyî 200 kesî ne. Di şîn û şaniya de, di şahiya de, di rojê dî re yanî gelek ew têkiliyê me wane. Em gelekî bi wê yanî ez behsa xwe bikim gelekî pê min wê zehmetiyê nekişand. Bes min dîtine gelek ê ku wê zehmetiyê kişandine di riya tercümaniyê ji ber ku eva nêzîkî 25 sal e ez karê tercemê dikim û ez tevlî gelek Ew pirsgirêkê malbatî ê ku bûne ser mesela zarok e, neqebêna mêr û jin yanî gelek tişt ê wilo yê ku min dîtine. Baş e ji xwe ji ber vê yekê min xwest ti mêvan bi di vî hawî de ji ber ku gelek xibra te di vî hawî de heye û gelek agahîn wê li cem te be. Lê ez dixwazim ez nas bikim, Bedîa Haco piştî van 33 sala tu li penaberiyê yî. Gelo tu xwe rojhilatî dibînî yan tu xwe ewropî dibînî? Cinsiya swêdî bi te re ye? Belê, cinsiya swêdî ev piştî pênc sala mistanê yanî ev 28 sala cinsiya swêdî min re. Baş e, ev 28 sal cinsiya swêdî te re ye, pasporta swêdî bi te re ye. Tu xwe swêdî dibînî ya tu xwe rojhilatî dibînî? Yani ew ne ji xwe ji min re weke tiştekî gelekî zelal e ku ez xwe rojhilatî xwe kurd bînim. Ew cinsiya ew bes kaxetek e, ew sûretekî me ser e. Bes kesayetiya me ez ti cara wê nakê naguherim û ez bawer im civata Swêdî jî vî tiştî naxwaze. Veya ji te bipirsim belê. Çima yani çima tu xwe Swêdî nabîne? Yani kes nî min kes nî dîtine Sûrî, gava ez bêm Sûrî, ez bi Sûrî bi giştî dibêjim bi her miletên wê. Belê, belê. Çend mehkî wan li vir dimînin dibên em Elman in yan em Swêd in. Çima tu wilo 28 salê te cinsî bi te re tu çima xwe Swêdî nabîne? Ew hinekî eweke şexsî ye jî kê, bes ez bawer im evê ku îro dibêjin piştî salekê yan piştî biha tên dibêjin em Almanî piştî deh sala wê di gotina xwe de vegerin. Çima? Çunkî piştî deh sala wê nûka bi xwe hisin ku ne Alman in û nabine Alman ti carê. Heta zarokê wan nabine Alman. Çawa zarokê me nebûne Swêdî, neviyê min jî niha çêbûne ew jî nabine Swêdî. Lê Nayê wê wê manê ku hevqasî civata Swêdî xerab a. Ez ne bi wê manê dibêjim. Her kesekî gereke ji bîr neke ticare ji ku derê hatiye. Weke ku gotineke ereba heye dibêjin men nekere asle û fela asle le. Divê eslêkî eslê me kesayetiya me weke Kurd Bingeha me ya esasî ye, em nikarin dev jê berdin. Belê. Lingê me bi wê digihêde erdê. Heke em ez xwe ne Kurd ne ji Rojhilata Navîn te xwe hesê bikim, ew ez ê mêr me li hewa. Yanî kengî bê ez karim li erdê bikevim. Ji ber wê yekê tu çi ew bikê ava bikê ser divê ser wê kesayetiya yekê esasî. Yek ji ku derê hatiye, dê û bavê yekê ji ku hatine, di kîja civatê de yek mezin bûye, ew gelekî girîng in. Tiştê wilo gerek yek ti cara xwe jê qut neke û yek qut jî nabe. Baş e, tu çi cudahiyê dibîni, cudahî di navbera yasayan, yasayên Ewropî û yasayên Rojhilata Navîn ji bo rewşa jinê, tu çi cudahiyê dibîni? Wela cudahî ez karim vê denkê ji te re bêjim weke ku em bêjin ji erd heta ezman e. Cudahîke gelekî mezin heye. Ku ya em werin ser yasa, qanûn yanî. Belê. Ji ber ku qanûna Swêd ne ji bo jinê tenê dibêje her kesekî bi serê xwe azad e. Kesek nikarê çêna bêdextê lê bike, kesek nikarê fikir û bîr û baweriyê wa biguherê. Piştre yanî civatê de jî kê heta bi zaroka ev neke ne bes ji bo jinan yanî li vê derê yek şeqameke zaroka xwe bidê wê ceza xwe. Ji ber ku ew zarok xwe jî weke kesayetîkê ye tê qebûlkirin. Yanî maf gelekî mafê mirova hene ne bes ji yê jina tene. Mafê mirova di qanûna Swêdî de gelekî cihekî fereh girtiye. Baş e, tu çi dibîne tiştên li li Ewropa? Ewropa bi xwe hemû dewletên wê, yasayên wê giş nêzîkî, hemû nêzîkî hev in. Çi tiştê posîtîf wek dibên îcabî û negatîf selbî li li welatê Ewropî hene di rewşa civakî de, di civakê de? Gelek tişt hene. Yanî ew ew ferq ew dimêne ser yek çawa çi karibê ji xwe re bibijêrê. Vê civat civaka Ewropa de ya Swêdî Em dikarin Ewropa bêjin du qisim e. Ewropa Bakur heye, Ewropa Başûr heye. Ew jî ji hev ferq in. Yanî ev ê ser Behra Spî weke Spanya û Îtalya û Yunan wana ke gelekî ferq dikin ew jî. Kultura wa, civata wa ji ya Ewropa Bakur weke Skandinavya, weke Almanya, Holanda, bêjê ma welatê dî Belcîka ew bêtir dişibêne hev kultura wa û civata wa. Civat ez ê behsa Swêd dikim ji ber ku ez vê derê weke bê wextekî dirêj mama. Civata Swêdî bi şikilekî hatiye avakirin ku her kes li vê derê kar dike û perê xwe weke beraiba ku dibêjin ew ê xwe didine dewletê. Ew dewleta Swêd. Tê vêce ew kesê ku mihtecî pê hebe, ji ixtiyara bigire, zaroka bigire, ji kesê ku îmkanê wa yê aborî nîne, wa xwedî dike. Yanî weke ew dibêjin dewlet yanî baba ya, bava û her kes dibê wî û piştre ew bav tê wê ew ê xwedî dike. Di wê Sîstema ku danîna têkiliyê yê malbatê gelekî zeîf dibin ji hev. Ji ber ku kes êdî nema mihtecî kesî ye. Yanî heta bi zarokiyekî piştî emrekî ku gane 18 sala dikarin serbest bin, ne mihtecin, herin bixwînin, dewlet perê xwendina wan didê. Heta jin û mêr hemû tişt wilo ye. Ew têkilî gelekî zeîf dibin. Wextekî dirêj ji ber ku serwar e derbas bûye, ew piçekî hêriviye. Yanî malbatî hinekî hêriviye li vî welatî. Lê miqabilî wê jî gelek tiştê baş hene. Tiştê baş çi ne li vê derê? Îmkan gelek in. Yanî îmkanê gelekî ew hene ku yek karibe jê fêdê bibîne. Mesela em ê yek jê weke avakirina komela. Mesela dewlet alîkarî dike, dikarê komela çêke. Di riya komela de dikarê têkiliya bi hev re deynî. Û gelek tiştê dî jî hene yê ku dikarê jê fêdê bîne. Mesela xwendinê ya, mesela pêşketinê ya. Heve di pêşketin jî kê ku tê tiştekî nû di civata wê civatê de hîn bibê lê li ser wê bingeha ku cem te te ser ava bike. Yanî tu nexê dewsa wê de. Ku bikeve dewsa wê de wê tiştekî biyanî bê, tiştekî xerîb bê, di wê ne li gor kesayetiyekî bê. Hingî dibê pêşketin. Demek ev tiştên pozîtîf û negatîf di nav hev de ne. Yanî yek ji wan eger û sebeba tiştê din e. Wek te got dewlet bav ji miletê xwe re lê ev tiştaya dihêlî jî bi xwe milet yan malbat bi xwe herkê kare bijî bêyî ku pêdiviya wî ji ê din hebe lê li cem me tê cudayê newlo ye law keç pêdiviya wan bavê wan de heye Çi be ji ber ku bav ji ber ku pêdiviya a diravî jî madî jî pê heyî timî girêdayî bi hev dimînin. Li Ewropa tu dibê ne wê ye. Ka vê ez li temaşevana vegerînim û ê li ser Facebookê min ji we re gelî camêra min lînk ji we re nivîsandî û her yek jî komêntê dinivîsîne ez lînkê jê re dişînim hûn karin derbasî hûn karin derbasî zindî bibin di YouTube de. Ez ê wilo bi kurtayî min daxist ser şaşê jî lê bi kurtayî ez ê ji te re silavên temaşevana bixwînim Mihemed Hemdo, Diya Arjîn û Pêla Pêla û Ednan Akgul û Çûlî Zara û El Mustafa Nîdal û Yasîn lil Malûmat li Amê hemû silava dişînim. Paşê ji min û ji te re dişînin Bedîa ji bo hayê te jê hebe ez bi YouTube dipeyivim ez ne ser Facebook dibêjim. Ser çava. Paş bo ana te tiştê tiştê nîgatîf hew ev in. Yani ana em zanin tiştê pozîtîf dewlet vî tiştê hemû dike û di rewşa tenduristiyê de gelekî baş e ê bêkar be timî alîkariya wî dike Ji bo ke temaşevan nas bikin ê bêkar xwe li cem me li Almanya wayî Swêd jî wayî ê bêkar ne tenê ê penaber na ê ke miletê wan jî bêkar in û hikûmet destekê dide wan. Lê tiştê negatîf tenê wilo ev dûrbûna malê ji hev e vî rengî ev tişt e. Tiştî wan hene jî ne wek me ne ne wek me ne. Erê bes tiştê negatîv jî kê hene yanî ne bes hinekî bes li weke bê li Swêd û li Ewropa ez bawer im li metropolê mezin de jî kê ev tişt hene. Ji ber ku gelek milet teving in civat gelekî mezin e însan karê tê de winda bê. Mesela xort zarok in, keç in karin bikevine riyê xirab de. Karin tiştê neqanûnî bikin. Ev civata ku gelekî mezin be û fereh be ne weke ew civata ku em tê de rabûne weke. Li gundekî ku her kes hevdû nas dike, her kes zanê kî kurê kî ya, ew ke zêde civat civat dikarê wê mirov wa mirovê ku şexsiyeta wa û îrada wa nekî zeîf dikarê wa biqurbêne yanî. Belê. Paşê ji xwe di van salê dawî de gelek jin, jinên Sûrî hatine Ewropa çi bi malbatê xwe re û çi bi tena xwe ya ew zarokê xwe ji ber ku çi mêrên wan pekrewan bûne, mirine, hatine kuştin. Hin ji van jina yan pir ji van jina wek xwe man û pêş jî ketin di gelek wara de û hin ji wan hatin guhertin. Guhertinek bi alî bi rêk ne em karin bên tişkî posîtîf, îcabî bû, selbî bû. Çawa yek jê xwe dibînin Ewropî, wilo xwe dibînin wek ana miştergo, pirsa pêşî jî miştergo, te gona ez rojhilatî miz kurd im. Hin ji wan dûrî mêrê xwe dirin, hin ji wan şerma ku em zanin li welat Li gorî kultura me ew jî avêtine. Gelo tê çi dibîni sedema vî hawî çi yê li gorî nerîna te? Ew nake ya pêşî ez nizanim bes hinek çi zirûf ser wa de jî hatina. Ew jî ferq dike di wê malbata wa de têkiliya wa heke bi mêrê wa heke bi dê û bavê wa re. Çi hiştiye heta ku bikevine wî warî de. Ez ez ne pespor im, ez ne lêkolînger im yanî. Ew divê hinekî ew na yek li ser wê tesbît bibê gelo çima. Ez bawer im yek ya herî girîng ku ez dibînim ku şexsiyeta zeîf a hinekî. Heke ew jin bê yan mêr bê, heke xwedî şexsiyeteke qewîn bê, zû bi zû li kî naşandê. Yani yê karê bêtir ser piyê xwe bisekine. Lê ez karim vê nake bêjim, ew ev welat rast e welatekî em himbêz kirine gelek em zanin mesela nexasim va salê talî ev tiştê ku li Sûriya bû yanî însan hatin xwe li behra dan zarokê wan li ber singa wan xeniqîn gelek tiştê gelekî mezin bûn va welata deriyê xwe vekiriye gereke em bi germî spasiya wan bikin ku ev derî vekirina. Lê ti cara ev na ji me re nabe welat. Yanî em her car ew hêvî heye. Ez ez nabêjim wela ez sozekê didim sibe ez ê li welatê xwe vegerim. Va ez giha me vî emrî piştî hê jî ez nevegerame. Zarokê min û neviyê min li wir. Bes ew hêvî, ew xewn her car heye ku yek rojekê li welatê xwe vegerin. Û ev li vê derê necikê em ji welatê xwe dûr neketine. Guhê me li ser e, li wir çi dibe, çi nabe, heya me jî heya. Ez wek yeke Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê ez dişopênim. Gelo çi dibe? Gelo çi hêvî hene? Wê ji Kurdan re çi bi ser keve? Yanî întîxabê Amerîka çêbû ez bi wê fikirî min digot ev ê ku nû were gere wê ji Kurdan re çi ke? Ji me re ew ji min re derd bû. Ji ber wê yekê heta ew nikaribin xwe mihefza xwe bikin, nekevine riyê xirab de, ji malbatê dûr nekevin, ji ber ku ew civata ku hûn tê de belkî aborî alîkariya we dike lê bawer ke di mesela kulturî, di mesela malbatî, mesela nefsî nikarin alîkariya we bikin. Hûn ê me ne bi tenê. Ji xwe va jinek kurd heye gotina te tekez dike, tekîd dike dibê erê wela zirûf in. Zirûf wek a pêşî te got min got min ji te re got ka çi sedemê wê ne ana ez ê ez ê jî biaxivim ser camêrê nû ketinê ji xwe Feleknas Haco silava ji te re dişîne. Biraziyê te yê. Û Îdrîs Mecdel ji te re jî rêz û silav ew jî silava dişîne. Û Mistefa Dawûd ew jî dibê êvar baş mamostê delal weke welîdeyê Fetîke El Kerîma zor spas bavê Mehmûd ji we her kesî re. Ji xwe me bi giştî ji te pirsî min got gelo ka sedemên wê çi ne? Ez zanim ku her yanî her. Her rewşek çêbibe, her halak çêbibe divê ki sedemê wê hene. Ez vî hawî nas dikim û ne tenê jin e. Yanî gava îro ji ber ku xeleka me li ser jina ye, em dibên çima jin? Em timî bi ser jinê dibên. 100% pir sedem jî hene, zilam jî sedem in. Ew jî ew jî sedem in. Yanî zilam ne melaîket e û û jin jî ne wilo em em bêjin. Ne ne. Ji ber ku divê em vî awî ji hev cuda bikin lê dîsa dîsa jina rojhilatî bi giştî ne wek Ewropiyayê yanî çilo ji alîkî de îşkencê hinkî dihemilîne. Yanî bêhna wê ji ber ku li gorî civata lê rabûye ha ana Ewropî ne wilo ne. Ewropî yanî wek dibêje Kurd dibêjin filan kes silava li girarê nake yan li savarê nake. Yanî wek dibêje cîna di ji bo wek li gorî yasayê li gorî qanûnê rehm li cem wan tune. Belê rast. Jin bi rastî jina Kurd bi taybetî jina Kurd gelekî fedakar e. Jina Kurd bi tehemul e. Eyn weke te gotî gelekî tengayî û zehmetiya karê bikişêne. Ne weke jina Ewropî ye. Jina Ewropî ew girêdanê malbatî gelekî ew nîne. Yanî gelekî Weke ew dibêjin îndîvîd e yanî kes. Li vir meselen em ê bêjin li welatê me yek di malbatê de textor derkeve ew malbat hemû pê statuwa wa bilind dibe. Lê li vir ne wilo ye. Yanî li vir her kesekî ji xwe re ye. Her kesekî ji xwe re ye. Jina lê min dixwest ez vê bêjim yanî mesela ne mesela bes jinê ya tenê yanî min gelek cara min dîtiye di riya tercemê de jî kê mêra dev ji jina xwe û zarokê xwe berdane çûye çûne yeke Ewropî ji xwe re anîne û silavê jî li wan nake. Silavê jî li wê malbata xwe nake. Yanî ê wilo jî hene. Heta ji xeynî wê jî kê hinek hene gelek ê mesela mêrê ê ê ê di malbatê de gelekî neheqiyê li van kesê dî dike. Yanî gelek cara ez çûme tercemê li cem textora ji dêla pîreka xwe ve ew diaxivin. Yanî rê nadinê heta ku biaxivin. Ê wilo jî hene. Ê ev dihêlê heke ev tişt peyda bibe di malbatê de ew zext û şidet heke li ser jinê bê heke li ser zaroka bê dihêlê deverekê de biteqe. Yanî di deverekê de wê tê ajotin ku tiştê xirab bibe. Ji ber wê ku gelekî girîng e ku te bê şidet Bê ku zext bikê dikaribê weke bi zaro xwe ew terbiye bikê têkiliyê yanî ew mêr jî divê fêm bikê ku hatiye civateke nû. Ne weke wê civata ku ew na jê hatiye ji gundê xwe yan yan ji welatê xwe. Divê ew jî fêm bike ku guhertinek çêbûye. Ew jî qebûl bike. Ê bêhil ez pirs kêş te bikim. Te ana tişt got wilo bala min kişand te got li li cîna nahêlin jina wan bipeyivin yan biaxivin ew dipeyivin ji dêwla wê. Di wê demê li gorî tu dibêji ez tê digihêjim gok jina wan zanib zimanê swêdî ne lê zilam dixwaze ew peyivin. Ew bi xwe her du rex jî kê nizane ziman ji ber wilo ez ji warê terceme dikim. Ne ku mesela ziman e. Yanî mêr çêtir bi swêdî zanê. Ji ber wê yekê ji ber ku tercûman heye. Ê çima wilo yanî dilxerab e naxwaze dengê jina wî Ne ku dilxerab e dixwazin ew xuya bike. Ji ber ku yanî divê em vê neke qebûl bikin di wê civata me ya Rojhilata Navîn dîsa Kurd gelekî ji Ereba çêtir in. Ez dixwazim vê bêjim. Yanî Kurd Ji wê alî ve ji ereba gelekî çêtir e. Di wir de hekimiyet her car destê mêr de ye. Mêr weke bê divê gotina talî ya wî bê. Mêr diçê kar. Mêr ewa wî li ser zarwa heye. Yanî axlebe jin li wê derê di malê de ye zaroka tênê xwarinê çêdike. Tiştê ku mêrê wê bêje mecbûr e qebûl bike. Ez nabêjim her kes wilo ye. Bes bi galibiyet wilo ye. Di Rojhilata Navîn. Ê wextê ew ew malbat tê Ewropa dikevê civateke dî de qanûne dî dimeşin nikarê wê li vê derê yanî bicih bike. Li dijî qanûna vê welatî ye. Yanî li vê derê meselen gelek keç hatine kuştin. Di riya ew ê de. Li bes di Swêd de bû weka skandaleke gelekî mezin mesela ku ser namûsê hatine kuştin dibêjin dibê eke hûn ser namûsê û kuştinê bikin gedeke hûn welatê xwe bin li vir ew tişt em qebûl nakin. Divê yek jî kê hinekî wan tiştê di vê civata nû de bibîne. Malbat hemû bibîne, jin jî bîne. Erê ê wan cem wan çîroka namûsê tune. Ne ne tune yanî li cem wan ev qanûna wan de ev mesele tune ye. Kuştin û ji bo namûsê tune ye. Erê ji bo ku ne tiştekî baş e. Ne tiştekî baş e. Baş xwe ana divêk ez berî gişî kes camêrê li ser Facebook dinivîsîn nikarim li we vegerîm ez lînkê ji we dişînim hûn karin derbasî YouTube bin wa lînk li cem we ye bi xwe temaşevanek dibêje عجبني كتير كلام ضيفتك الكريمة حنان طاهر ji Qamişlo ê ma tewê gotinê têkev serê te jinê û bervedêriya jina dike yanî dîfaa jina dike ma yê gotinê têkev serê te veya tişkî normal e. Nirmîn Haco jî dibê êvar baş. Ez ê silavê wan bixwînim û ji xwe bêlayî pêlayî dibê li vir zilam ser riya rast me ji ser sîratil musteqîm yanî jêr wilo li gorî qanûnê dibê zilam li welat rabûyî li ser go civak a nêra be. Û Henan jî dibêje di civaka me de jin jin sitemkariyê dixwe. Jin sitemkariyê dixwe lê tevî wilo di civaka me yî kurdî de, civaka me yî kurdî de li welat ne tibê jin wek ana te got tu jî dibînî li civaka me êm ez dibînim civaka me yî kurdî li welat rast belkî jin hemû mafê wê negihanê lê jin ne di bin sitemkariyê de yî. Li cem me gelek malbatê me hene bi navê jina xuya ne. Yanî em dibên mala filan kesê. Tevî 50 zilamê wan jî hebin bi navê pîrka xwe tên naskirin. Ji ber ku pîrka wan şek bû, şek yanî wilo mêr bû. Li cem me gelek pend hene çilo rêzgirtina jinê digirin. Nirx didin jinê. Lê dîsa em miletê Rojhilata Navîn in, dîsa tiştî wilo hene. Lê dîsa ez ê ji te re bêjim, dîsa ez ê ji te re bêjim ka ez ê li li Ecemê jî, Ecemê jî silava li me dike û em ê komentekê bixwînin bê ka dibêje çi, ka Nermîn Haco dibê çi. Dibê كثرت حالات الطلاق وقتل الزوجات بين العرب السوريين وبعض الكرد أيضا عندما المرأة وجدت ديمقراطية وحرية حرية أوروبا ولم يسمح لها. Ê Nermîn qey sînor gelek ez na bibûrim ez ne çîroka ez ê bêm kuştinê riya tiştê wilo na û ez hêvî dikim tiliya kesî birîn nebe û ne jin sînorê xwe derbas kin û ne zilam sînorê xwe derbas kin. Lê kîjan hurriyet ez nizanim. A Bedîa li gorî gotina ana Nermîn komentek nivîsand tiştek li serê min xist ji bo ge ez ji te bipirsim. Ez spas Nermîn li ser vê vî tiştê gi te hişt pirsek bê bala me. Dîsa min got jinî hene li vir nû tên xwe dibînin Ewropî û xwe dikin wek jinên Ewropî ya keçikê Ewropî ya bi cilê xwe û tiştê wilo bi laşê xwe derdixin, perçerî ji laşê xwe derdixin. Gelo tu dibîni veya azadiyê, hurriyetê? Na ez qet mesela cila de ew şikil yanî şikilê derve ez ti azadiyê di wê de nabînim. Pêşiyê azadî di mejiyekî de ye. Berî yek gavekê bavêje azadiyê divê hinekî yek biwejêrê, yek fêm bikê azadî çi ye. Tedî ew wek gotineke ereba ez ê dîse bêjim, dibê tentehî hurriyeteke endema tebde hurriyetel axerîn. Belê. Ji ber wê yekê divê tu wê qalibî zanibê ew qalibê azadiyê çi ye. Azadî bi min, li gor dîtina min ti karibê bîr û bahweriyê xwe bêjê, bê ku kesek karibê dextê li te bike. Tu karibê ji xwe re karekî bibînê bê ku kesek karibê mesela malbat di nav çênabê di vî karî bikê, xwendinekê bikê yan jî kê têkiliyê xwe bi hevaleyekî re bi dan û standin. Ez behsa hevala dikim yanî jin jî kê jinê heval. Li vir mesela nêzîkî 10 sala berî hingî 10 sala zêde di komela Kurdî de min kar kir peyre min komeleke jinê Kurd çêkir. Navê wê jî Komela Jinê Kurd li Yewlê. Û di wir de gelekî têkiliyê me hebûn bi jinan re. Me şeva çêdikir, me wê musîka danîn. Lê hemû dîsa Kurdî bû yanî. Yanî di wa şeva de cilkê Kurdî me li xwe dikirin exlebê caran. Me li musîka Kurdî dihisa, me govenda Kurdî ew dikir. Yanî di wê de ew ew azadî ke û îmkaneke tê ev civata Swêdî didê me. Yanî divê hudûdê azadiyê zanibê. Mesela cila ez ji xwe dibînim ku tiştê talî ku jin dikaribê ji ber ku wextê tu laşê xwe bi laşê xwe bi cila dikaribê ew ê bikişênê ser xwe yek erzan bibe. Gereke jin gelekî qîmetê jinê pê berî hemû tiştî yek qîmetê xwe bigire weke jin heta civat jî qîmetê yekî bigire. Ez du tişta dibînim ku di mesela cila da ez ê bêjim ne ew girtina gelekî zêde weke ev hîcab û ev ê ku niha derketî ez dijî wê me û ne ew vekirina gelekî zêde jî kir. Yani vekirin hinek cehnewê hene dikaribê mesela herê em ê ferz kin herê etlekê herê ber behrekê herekê ew wekî ew tiştekî diye. Lê sirf weke bê laşê xwe bidê nîşandan ku dikaribê tu xwe pê modern bikê, tu xwe pê pêşketî bidê nîşandan ew ne ew qet ne cihê xwe de ye. Berî hemû gereke ku mejiyê xwe pêş ve herê ne bi cilê xwe. Pirs ew kar ji jinê re dibûye ne ew nakê ne azadiye wextê jin kar bike. Ew mihtêcîbûnek e. Ew tiştekî pêwîstî ye. Ji ber wê yekê yek wê weke hiriyetê belkî gelek jin hene naxwazin kar bikin ema mecbûr in kar bikin, mecbûr in ew jî kê ji bona nan bêne malê. Yani ji bo alîkariya mêrê xwe. Ji ber wê kê ez vê mesela kar ez ne weke azadî û huriyetê dibînim. Weke mecbûriyetekê ez bînim. Belê. Ya dî ew ji xwe ew karê ku dibêje weke temrîd wanekê karekî gelekî pîroz e, karekî gelekî însanî ye. Yani ew kesê ku li dij derkeve ji xwe bila li mirovatiyayê dikeve şibhê de. Heke textorî be heke karê dî bê jî kê. Ji ber ku niha di vê civatê de jî kê civata ya Swêdî ya de mixabin ne ku gelekî xwendineke gelekî bilind bê yê penaber yê biyanî zû bi zû karê baş bi dest naxin. Yani ew dimêne Swêdîya re. Her çiqat qanûnê wa de nîne jî kê bes ev tişt heye. Di waqe de heye. Rast. Ji ber wê yekê gelek cara min li gora ew ê eva mesela karê tercemê ev bîr wê tercemê car gelek cara min ji warê gotiye min gotiye heke heke Swêdiya bi zimanekî dî de zanîbane vî karî jî nedama. Yani ew karê ku Swêdî Alman ew nakê nakin wî karî dine xerîba. Niha li vê derê Elin gelek ez zanim diçin karê evê ku xizmeta vanê bi emir evê ixtiyara dikin. Ji ber wê yekê jî kê newlo hesaniye ku tu karekî li gora kêfa xwe li gora dilê xwe li vê derê dibînî. Ne ku xwendineke gelkî bilind yan tu li vê derê. Heta yê li vê derê jî kê li Swêd meselen xwendina û şehadê xwe standine gelek care zehmetiyê dikişênin ku kar bikin. Kar bi dest wa bikevin. Yani li gor navê wa jî tê dibînin wa dikine dora di duwa sisiya çara. Yani ew ew heye ama behsa imkana dikin bes ew imkanê ku yê Swêdî yê Ewropî yê heqîqî yani Alman. Dikarê bi dest bixe, em nikarin dest bixin. Hê jî li pêşiya me gelekî pirsgirêk derdikevin heta em bigihin ewa we. Ji ber wê yekê jî divê em gelekî li ber xwe bidin heta ku em di vê civata wa de cih bigirin. Heta ez gelek cara dibêjim meselan zarokê xwe ev nifşê me ye ew kê bixwînin, bixwînin, bixwînin. Ji ber ku berîka we de wextê ew dîplom nebê hê bêtir zehmet e ku hûn karekî baş peyda bikin. Ji ber wekî ez wê azadî nabînim mesela kar. Ez weka mecbûriyetekî. Û li vir ew civat jî kê serêkî ferz dike. Yanî gelek cara di vê karê tercemê dîsa ez ê vegerime wir. Meselen jin heft zarokê wê hene. Analfabet e. Li wî welatî hatiye rojekê neçûye mektebê. Tên li vê derê Swêd wê mecbûr dikin divê tê here ziman bixwîne. Ji bo wê divê te mecbûr dikin ku siba divê tu bê hînî ziman bê, divê tu kar bikê, divê tu bişuxilê, tu nikarî heta hetayê ser sosyalê bê. Û gelek cara wa jina gotiye, gotiye bes karê me li malê gelek e, em xwarinê çêdikin, zaroka ew dikin, em cilat çûn. Dibêjin divê her kesî di wê malê de bila karê xwe bike. Tu ne mecbûrî karê hemû ka bikê. Yanî li vir jina jî kê mecbûr dikin ku herine derva ji bo wan weke ne ku dibêjin dibê entegrasyonê. Goya entegrasyonê ew jin mecbûrî derdikeve ji malê. Ji mecbûrî nexwazê jî kê ji mecbûrî wê ji malê derdixin yanî. Belê rast e. Ji ber ku ev welat wek aş e, me dihêre. Ne got em ê tişta li ser kêfa xwe bikin te tiştek jî ana anî bîra min te got Swêdî ji xwe karê baş ji xwe re dikin û karê din ji xwe de dibin van penabera li Almanya jî wilo yî û li gelek devera jî wilo çêbûne. Hat bîra me ge ez hîna li welat bûm kevin gelkî kevin wilo televîzyonê derdixistin ge nizanim qaz bûn ya werdek bûn û çêçikê xwe ketibûn avê Ketibûn avê û wilo polîs bû niza çiya dewletê. Şeş heft polîs wilo digeriyan û xwe diwestandin û ji wan qaz û werdeka derdixin. Me got vana ne mirov in, me got vana firişt in, melaîket in. Gelî temaşevana ê li welat, ew ê li vir ne melaîket in û em jî li welat ne şeytan in. Li beyayê xwe şik nas bikin. Mirov in. Berjewendiyê xwe nas dikin. Ev tişt e. Û kurd dibêjin dengê defê ji dûr xweş e. Ez bi hêvî me hûn veya nas bikin ji xwe va Bedîa kevin li vir e berî me 33 sal û va we hûn li gotinê wê gudarî dikin û jina kurd yan jina sûrî ha we ji we hebe jî ji xwe ew wek ez gava ke ez dibêjim 33 sal li vir dêmek xweşik xweşik Ev civak strayê. Strayê ne stran stran. Stra hevîr gava hevîr tê stran. Hayo ji we hebe gava ku em dibêjin ew tiştê ew hûn gava hûn ji çermê xwe derdikevin hinek ha hinek dîsa. Ê din rêz û silav çi jin çi mêr. Ev ne azadî ye. Azadî gerek em ji azadiyê şaş fêm nekin. Ez ê hinek comment bixwînim û gotin jî hene dixwazim tu lê gudarî bike. Ciwanê Sînor ji Keneda rûniştî dibê silav û rêz leke we li dayfetîke el ezîza we li duyûfîke el kiram. Zor spas ciwan ji vir heya Keneda. Henan Tahir Dahir dibê çi? Seyîdetî Fadîla ji te re dibêjin. أنا كنت أعمل مهنة التمريض والله أقرب الناس كانوا يتكلمون عني وعن الممرضات مع أنها مهنة شريفة ومهنة إنسانية مجتمعنا مع الأسف لا يقدر المرأة ولا يحترم حقوقها. تبي قلت رأيي؟ ولا أو دمي كسا ez gotina wê Hene ê wilo gelek hene. Ê wilo gelek hene ku hemû riya li cîkê li ber jina digirin û weke min destpêkê jî got wextê ti zêde biqerêsê yanî divê benik benkê ew ê ti ne zêde bikişênê da biqetê û ne zêde jî siskê ku ji destê te derkevê. Yanî balansek heye divê tewazineke wê hebe. Wextê zêde biqerêsin wê wê ji destê we neke wê wê biqetê yanî ew benik. Heke. Jin bê, heke zarokekî bê, heke keçayekî bê. Yanî di vir de jî mesela terbiya keç û kur jî kê di malê de. Yek çilo karibê bihêlê ew balans hinekî bimênê. Ne ku kur bi hemû awayî serbest bê û te heta ji yekî bê tefsar bixist wê keçê de, wê ew keçikê wê herê li cihekî dî li azadiya xwe bigerê. Ji ber wê yekê gelekî ew e ku tu zêde wê ferqê nekî ku hewqasî zêde beloq bê di terbiya zaroka de jî. Belê rast e. Û ji bo ew gotina Henan jî berê berê Kurda gotî divê xelk devê xelkê nedoxîna meroy kengî mere bixwaz veke kengî mere bixwaz bigire xelk wê bipeyivin. Yan te a baş jî bike wê ser mere bipeyivin te a nebaş jî bike wê ser mere bipeyivin. Hema yek wek xwe bike gi bibîne tiştek rast wek xwe bike ew baş e. Ecemê pirsekê ji min dike dibê çima yanî xelk ne jina Kurd Jina Kurd. Ji ber ku me dît jina Kurd û jina Sûrî, ji xwe re jina Kurd Sûrî ye, ravê kêlîkê û di civatekê de ne ew cografya ya jêr dibên Sûrî bêtir ji pêvî ew Şamê, Helebê ev bajarê wilo mezin wan belkî hinek civat guhertin tê de hebû. Lê jina Sûrî bi giştî Hemû rewşa wê nêzîkî hev e ji ber wilo me xwest ku jina Sûrî ji bo kes nêzî bi Kurdî gilber kevin miletek din ew jî hûdê û sûdê ji vê xelekê bibînin. Brûs Kurdo dibê spas ji bo vê programa serkeftî, Ciwan Sîno jî dibê spas ma dewam bi tewfîq û em ê dîsa ez ê pirsek din ji te bikim. Hin jinên penaber hene li vir ê ku di van salê dawî jî dijî bi taybet di van salê dawî de ku hatine baş pêş ve çûne bêtir di warê xwendinê de û bi rengek û rolek xurt lîstine. Ez wilo dibihîsim û beriya çend rokî ji xwe li Holenda cîgera wezîrekê ji xwe ew jî kurd bû lê ne ji Rojavayê Kurdistanê bû ya Sûrî bû, ji Bakurê Kurdistanê bû li Holenda. Ev jina Kurd a wilo gelkî pêş dikeve yan jina Sûrî pêş dikeve di xwendinê de tiştî wilo taybet ew jêhatî ye û rola malê jî heye di vî hawî de. Tu çawa rola malê dibînî di pêşketina keçan de yan jina de? Ya pêşê ez dixwazim bêjim mesela ji ber ku wextekî dirêj birim û em va ev şeş heft salê talî piştî ku Sûriye tevlî hev bû penaberî gelek çêbû jê Sûriya û hatine vê welatî. Berê hingî Iraqî bûn yanî kêm te ê Sûrî didîtin. Ez ferqeke gelekî mezin ê ku çi Ereb û çi Kurd yê ku ji Sûriya tê bingeheke xwendinê bilind cem wa ye. Yanî gelek çi jin çi mêr. Yanî niha li vê derê vî bajarê me ez niza bêjim bê çiqas tixtor çêbûne ê ku hemû jê Sûrî ne. Û bêhtirê wa jî Kurd in û di nav wa de jin jî hene. Û wekî dî jî kê xwendina bilind bingeheke gelekî baş ew bûye. Ji ber wilo jî wextê têne vê derê ew îmkan bêhtir destê wa de hene. Lê wa dîplomê xwe dikarin tercûme bikin, ew bikin yan ser serde timam bikin û zûka jî cih digirin ê wilo. Ew ê ku bingeha wayê xwendinê qewîn bê. Li vir zû cih digirin, zû kar bi dest wa dikevin, zû fedî zimanê swêdî dibin. Yanî gelek care me hinek dîtine piştî şeş meha ew tedî li vir xwendineke dibêj xerîba re SFî. Piştî şeş meha wê xilas dikin. Ev gelekî jî kê girêdayî bi ji wê malbata ku ew natên ew cihê ku jê hatine. Ez vê dibêjim ne bes Kurd, Ereb jî yê ku ji Sûrî tên bêtirê wan ew bingeha wa ya xwendinê gelekî qewîn e, gelekî bilind e. Û ji ber wê yekê jî kê ê tê wextê vî welatî jî kê û ew bingehek jî hebê û û zane bin, mesela îngilîzî zanin, swêdî zû hîn dibin, bêtir rê li ber wa divebin riya pêşketinê. Ji ber wê yekê jî kê dikarin wan ew derfetê ku dikevine destê wan de wana kê bi kar bênin, bi zanebûn ku bi kar bênin. Ev welat tiştê ev e min gote te min got tiştê pozîtîf jî tê de gelek in ji ber ku derfet de gelek in li vê derê. Yê ku dikevine destê we de. Baş e ez ê wilo bêhnvedanekê bidim te ji bo belkî temaşevan jî hinek hebin pirs nabikin ji te. Ji xwe ez ê wilo hinkî bikin jî anha min wilo min zindî jî li ser Facebook kiribû min got ji bo ê hayê wan jê tune be hayê wan jê çê bi vayê em vir û min ji wan re lînk kişandibû min dî ku şiarek ji min ji jor dihat birê min li Mardînê ji min re gotî qemîsek din li xwe be. Ê ka ez ê anha îja ez ê wilo direct sebra min nayê ez bimînim heya dawiya xelekê ji jêr bê. Rêzan ma ez di ber nagêm birê min ez maşallah ez bo min rojê çarpênc cara heftê çarpênc cara ez derdikevim zindî. Ma divê ez herim li markêtekê rûnêm a çeka hema ez yekî dînim yekî li xwe kim. Ev ya min îro kiriyê ana bîskek din ser WhatsApp ji min re binivîsîn bê pîroz be û tu sax. Îja me herim bê Gulnaz Haco çi nivîsandiyê. Gulnaz jî dibêje her bijî Bedîa Delal û Mirvet jî dibê min newara Hebîbtî Bedîa ez dadixim ser şaşê jî. Osman Ebdilbaqî jî dibê êvar baş. Henan Tahir nivîsandî Me'ek heq staz kul kilme qilta inte û li stazê dêftek zor spas. Gulnaz dîsa dinivîsîn serkeftin bo te û mêvana te. Gulnaz sibê jî amede baba ha. Ne tenê yanî dotmama te hatî te amede bi ti û Nermîn û hûn giş. Wa min ji wer got. Sibê 9:30 ê êvarî dîsa li ser xelekek taybet Bedîa li ser Cemîya Tereqî ya jina Kurd sala 1919 de yanî komela pêşîn jina Kurd çêbûye li Bakurê Kurdistanê sibê em ê li ser biaxivin bi parêzerekî ez hêvî dikim ev mêvanê amede li wir jî sibe jî amede bin û disibe xeleka çarayê ya Nemir Mihemed Şêxo. Nermîn got Komentek gelekî xweşik nivîsandî dibê qeble şehr temme iktişaf el-kesîr min el-şehadat el-muzewwera beyn el-ecanib wel bil-exes beyn el-sûriyîn. Hema Nermîn tu çi bê ji me tê? A rast wilo got kurd kurmancî. Tu çi bêjî li me tê kirasek û li me tê. Ev ya 100% gotina te rast. Rast e gelek tiştê sixte tînin. Îca xwedê. Ez karim bêjim ji ber ku welatekî sexte ye û tiştê sexte jî tê de zaf in. Yanî ew welat gelek ji va welatê rolata navîn tu karî tu nikarî wa dewlet hesê bikê ne dewlet in yanî. Rast e rast wek Nermîn dibêje 100% rast e gelek tiştê wilo ê ne rast ne durist hene ev belge û ê mizewer lê wek te got jî û ew jî zane Sûrî bi giştî Gelek çîroka xwendinê tê de gelekî wilo li ser tekez dikirin. Heya di romanek xwe de binivîsan ê go belengaz, feqîr tiştî wan tune digo bera zarokê me bixwînin ya bera bixwînin bi vî rengî. Baş e li min nivîsandî ji xwe henan nerîna xwe jî dibe dixwazim bêhnvedanekê ji bo wilo ez ez bûme di van demê dawî ez komenta naxwînim ez datînim ser şaşê camêra nas dikim ser şaşê lê ev ji ber ku gelkî bi mijarê girêdayî ye ez dibêjim حنان نويسي في فرق كبير ما بين الغرب والشرق الاوسط هون في انسانيه وفي تقدير للايدي العامله راسته ورحي ايدي العامله جد لقينا برات صاغبه هواي حطانها اي كار كرنا حمو بشتاوان ديش اف جي هي كار جي زحمته ام بهêvînê ku hebkî saetê kar kêm bin hema saetkê kêm bikin yek veger malê ji xwe nîv saetkê rakeve û ê din jî çi diya Arjîn zor spas, Ecemê zor spas ji te re jî û piştî wê ez ê dîs pirsna ji te bikim pirsnî we hebin ji Bedîa ez bi hêvî min ku hûn bipirsin heval tîm jî ez nizanim kî yê ew jî ji te re şandiyê û û Mirvet Mirvet dibê Sûriya mafî şehadat muzewera heyatî nermîn na Mirvet heye rewş ne wek berê ye gelek heta li wir jî ev tiştê wilo hene mixabin Belê, çare li pêşiya xorta û keça xwendin bû, lê di van salê dawî de gelek tişt hatine guhertin, gelek tişt. Ez karim wilo bêjim. Ke pirsnî we din tune bin, ez ê pirsna ji Bedîa bikim. Ez bi hêvî min ku pirsnî we hebin, gi bi mijara me bi girêdayîn û gavan dibên jin, ji ber ku em li ser jinê axivîn û ji ber ku maşallah gelek jin tê de ne, ez newêrim wilo azadiya xwe bistînim, ez wilo bipeyivim. Mixabin îro ez girêdayî me, wilo biv heye, tirs heye. Ne wilo ba min ê agir bi erda sor xista. Ez ê jî peyivî ba ma, eştexilî ba ma wek li aliyê Qamişlo hûn dibêjin. Lê zor zanine carna dibêjin zor zane. Kurd wilo dibêjin ne carna. Emrê me ji Xwedê re. Baş te te dît te gotinek gelekî gelekî xweş got ser mesela azadiyê. Azadî ne wek ku hin dibêjin azadî ez çi bikim ez ê bikim. Ne wilo yî ne? Ne ne ev azadî. Azadî azadî ji ji mirova re be ji mileta re be azadî tiştekî gelekî xweş e. Lê Wextê tu hidûdê azadiya xwe derbas kir divê tu zanibê ku ew zererê didê hineke dî. Ji ber lojîkê di wê azadiyê de jî divê ku hidûdê xwe nas ke. Min dixwest tiştekî ez bêjim ser civata me ya Kurd li Rojhilana Rojhilata Navîn Kurd Miqabilî ereba civata me hingî jî gelekî pêşketî bû. Yanî ez di wextê wextê diya min ez ê behs bikim. Diya min bavê bi ne mal bûne civata wê mesela gelek cara şeş heft zilamê êzîdiya dihatin civata wê tenê dirûniştin qotiya xwe da wa çaret pêçan dirûnişt behsa meselê kevin dikir. Ti cara Jina Kurd ne piştperde bû, ne veşartî bû. Jina Kurd her car serbilind bû, her car jî cihê wê civatê de hebû. Ne weke ya Ereb bû. Heke ûn hinek zanim hineka ji we xwendiye ne na ew Agatha Christie ew nivîskara Îngilîz zemanekî li Amûdê maya. Li wê derê îslamê wê weke bê ew alimê asara wa bû. Wê di wir de di kitêbeke xwe de ew weke sîtatekê carekê me li vir çalakîk çêkir ya Komela Jinê Kurd. Me wê sîtata wênakê me kire weke ji ser şaşa televîzyonê ku li derbas in di wir de çilo wesfê jina Kurd dide miqabilî ya Ereb li wê derê. Lê mixabin ew civata berê, ew civata ku min ji te re got her kesî hevdû nas dikir, ew jin meselen ti cara jin û mêr her car di govendê de diketin destê hevdû de. Hevdû nas jî nekiribana destê hevdû digirtin. Jin, jina kurd her car derdikete ew ê civatê de, civata mêra de dirûnişt. Yanî ti cara ew ne veşartî bû. Van salê talî ez bawer kim piştî ev şixulê hîcabê û veşartin û filan û zêde eva mesela misilmantiyê ku lê zêde dikin wa bêhtir tesîrek kir li li jina kurd ku gavekê ji şûn ve çû. Jina ku ji pêş ve here, pêş ve here. Wê gelekî Ne roja ne li Rojavayê Kurdistanê ha ev ya bi me re nameş. Na li li ne behsa Rojava ez behsa Rojhilata ne behsa her çar parçê Kurdistanê dikim. Baş. Her çar parça dikim ne bes helbet Rojava jî kê parekê ji wê standiye. Yani hemû ka standiye. Ev gelekî tesîreke selbî kir li wê civata Kurd. Yanî ew rola jinê gelekî zeîf kir di wir de. Bawer dikim berê ew rola jin erê dîse jin ew dixwar, tehde dixwar, jin dihate ser, ewî çêdibû, di malekê de dijîn, heta belkî lêdan dixwar ew nekir. Bes roleke wê bi taybet hebû di civatê hemûkê de û di malê de jî kê. Ez bawer dikim ev van salê talî ez jî zû de ji wê derê dûr ketime Sûrî. Yanî ez niha behs dikim ev sê Sûrî sê sal ez Sûrî me bes ev 44 salê me ez Sûrî derketime. Ez deh sala li Kurdistana Bakur mame. Yanî ez ji wê derê dûr ketime bes ez carna sera çûme. Ji ber wê jî kê li gor dîtina min tesîreke gelkî mezin bû di vê mewca talî ku li Rojhilata Navîn hemû dan eva ez ê bêjim ev misilmantiya bi derew e. Eva ku ne bi bîr û bawerî. Ne bi bîr û bawerî ji xwe Nermîn jî Nermîn nivîsandî dibê ازدياد الفكر الإسلامي المتطرف في الآونة الأخيرة غير المجتمع الكردي بشكل كبير rast e lê li deverên din di alî ereba çi muste'ribîna li Şamê te dît tu zanî jî vî hawî te du sala zanîngeh jî te tib xwendîne diktor, tabîb. Rast e Bedîa? Salek û nîvê ne du sal. Ê sal û nîv mane xwa du sal e ha. Salek û nîvê li Helebê bûm erê rast im li Helebê. Ka îja îja li veya ez jî di zanîngehê li Şamê bûm el xanîkî digeriya merivek me merivek me li Şamê mezin bûye ê tu nabê derbasî ku dibi dibê ya Allah ya Allah tê ji bo yanî pîrek hebin ya keçik hebin wilo dûr kevin. Ez jî nizanim vê em derketin li xanî bigerin xanî lo qata di dabû min dî wî jî got ya Allah ya Allah em li dora xwe nerî ka ya Rebî kes tune mane em dirin jora Yanî xanîkî bi tenê yî. Jêr got hêdî bavê filan kes te çivî giş firandin. Îja ê wan ew fêr bûn vî hawî ê me li cem e vî hawî tin yek hewşê me fire ne, jin ji derve ne, cilê wan ê ji derve û ê hindir ê hewşê û ê hindir wek hev in. Kî bêje roj baş û minê tî kesî gotî ya Allah ya Allah. Malban dikin mala filan kes, ka filan kes li mal ya na derbasî hewşê dibin. Tişkî ew Heta ew mesela cila jî kête mesela nê ser cila tê bîra min jinê kurda ne hîcabgirî bûn. Çarik serê wa bû lê porê wa xuya dikirin, biskê wa xuya dikirin, cilê kurdî li wa bûn, kesekî bûyî çavê ciline kulturî bû ne cilê olî bû. Lê van salê talî ew mesela ew cilê olî û Yanî cilne gelekî jî kê nizanim li gor dîtina min ez gelekî wan nexweşik dibînim. Kîlok makyaj rûyê wa ye û destmal serê wa nekê pêça ye ê ti eleqeta wa bi hev re nîne. Ji ber wilo jî ez bi ew misilmantiya bê bîr û bawerî. Baş e gotinek Îdrîs Îdrîs Mecdel heyî ji devera Dirbêsiyê ye divê bi nisbe li hurriyet el mer'a divê adat û teqalîd şe'b el kurdî xusûsen bi kul selbiyatih we îcabiyatih afdal min adat we teqalîd el xerbiya cilê jinan jina kurd cilekî gelekî xweşik e ew xeftan û şara kesrewanî û wilo jin wilo li vir girê dide û hûçikê xwe bi dawî didavêje û jel dawî jî tê gotin ku ev cil hîn cilê mîtaniya ye, jin xuya dibe, pîrek xuya dibe wek teyrê tawus, wek firinda tawus. Eynê tu bala xwe bidê, gava ev şara kesrewanî ava şîn di serê xwe bi ser hêbiriyê de û ev hûçikê xwe davê ser piyê xwe, li dawî wilo wek teriya tawus jî çêdibe, eynê jin dibe di rengê teyrê tawus û teyrê tawus Gelekî xweşik e. Mixabin em dibînin ew cilanana gelekî kêm dibin, cilinî gelekî xweşik in. Bi xwe kêfan cêr tê. Nermîn jî dibêje jina kurd yanî pêşwaziya zilamê biyan dikir gi mêrê wê jî ne amedebaya û digot bi erkê xwe yî mêvantiyê radibû bi azadî. Tu rast dibêji jina kurd e wa bû bi vî hawî ji ber ku ji ber ji xwe bawer bû. Rast e? A rast e. Rast e min ji te re min min behsa diya xwe kir yanî. Min got. Rehma Xwedê lê be. Bavê min ne li mal bane rehma Xwedê li miriyê te. Ne li mal bane ne li mal bane civata wê hebûn. Yanî ez ji te re bêjim gelek Ermeniyê ê welatê wê hebûn dihatine ew ê dihatine civata wê. Êzîdî dihatin, ê kesê diyê ê xelkê me yê Tirbespiyê dihatin. Civata wê de rojekê negotiye wela ev mêr in ez ê xwe veşêrim yan filan. Nebû. Di civata me ya kurdî de ew civata kulturî de bi rastî roleke gelekî qewîn ya jinê hebû. Gelekî rola wê nakê qewîn bû. Jin xuya bû di wê civatê de. Rast e. Çixwe bela bela pella tişkî wiloy nav dibê her tişt kulşî îze zad an heddu inqeleb diddu jixwe Bedîa jî wilo dibêje ez jî wilo dibêjim ez dibêm şermê xwe mere dernekeve mere gelekî şor neke yek ji yekî dibê te şor kir yanî te gelekî zêde kir te sînor derbas kir şor neke ez ê nebêjim ji kîjan netewê bû mixabin em carekê li basê de bûm beriya sê sala xortek ew jî ji Sûrî Ji netewek din ji mir got bine ev keç Sûrî ye, ez milê nerî ez behitî mam, wek ana te qala mikyacê kirine. Bele. Rûyê xwe seyînandibû bi. mikyajê. Seyînandibû, hûn dibên seyînandibû? Gava mere ser xanî seyînand heriyê. Ew rûyê xwe seyînandibû, xilxala dinik dim got vêya ji ku derketî? Ez wilo dixtam rabû ev ê nê kincî mere zû wilo sor dibû diqeherê ema Xwedê çêke û ya Rebî stara te Jina Kurd rast pêşketîtir e û erebê deverê jî, erebê devera kurdî jî ne wek şamiyan e, ne wek helebiyan e. Yanî ew tiştê ew veşartina hanê jî li cem wan tune ye. Erebê devera me yê kurdî ew jî ew jî wek me ne. Ev ya ev ya azadî bû ha. Ew ew tê gotin azadî jin pêşwaziya zilama bike ku ser sera ser çavan û çilo hatine. Ma kes wê naxwe ne wilo yê ma. Na rast e ew yanî jin wextê tê wê civata mêra de rûnê ne ku wê bi şikilê xwe dirûnê xwe weke ereb bêjin xwe erd bike ne mesele ne ew a. Tê cihê xwe digirê di wê civatê de. Xwedî axaftin e, xwedî fikir e ew civat lê dihisêne. Yanî ne tê bes weke şiklekî weke hêkeke te sor û zer bikê deynê wir bes lê mezê. Mesele ne ew e. Mesele wextê ez behs dikim ji civatê de jin wextê birûnê divê xuya bike. Divê dengê wê hebe, divê fikrê wê hebe, divê beşdar bê di wê civatê de. Ne wer besê li wê derê rûnê û şiklê xwe yan rengê xwe yan makyaja xwe yan tiştê xwe xwe ew bike. Yanî wê ew ê bikişêne ser xwe ji te dibêjim întîbahê bikişêne ser. Baş e ji xwe mixabin mixabin ez nizanim wek nimûnakê bêjim nebêjim em nema yek zane Xelef Axa ew jî dibê êvara we bixêr Mehmûd Abdullah Kolo ew jî dibê êvara we bixêr ji we hemû re. Gerek mere azadiyê şaş fêm neke, gerek mere pêşketî wek ana mêvana min dibêje, azadî pêşketin di mejî de ye ku tu çi bidi, tu çi bidi civatka xwe, tu çi bidi mala xwe, ne ku yek xwe erd bike. Beriya demak nêzîk keçek Sûrî li dewletekê ji van dewletê Elmanya erd ezya çêdike, di astekê ji van erda de divê cilê xwe hemûş xwe bike. Me dî gelek heba gotin mewhîba wê heye, mewhîbak ino ev çi. Min nivîsand min got gava ge yanî عندما يصبح التعري موهبة والتبرير لهذا التعري فلسفة فنحن أمام أزمة كبيرة. Tê wek jinek Sûrî, jinek Kurd, 33 salê te, tu li welatê Ewropî, li welatê penaberiyê li Swêd. Em dibêjin Swêd a herî pêşketî û azadî. Gelo ev tişt gogê yek jin bi ji zilam bi. Bê gilaşê xwe bê cil erd bike ji bo xatirê em bêjin wê têkev erd ez ya ya tişkî wilo. Ez nizanim çi mewhîbe yê, mewhîbe tişkî di vir de heyî mewhîbe yan çi nime jî mewhîbe di vî hawî de heyî. Mewhîba weke heke em vegerin gelekî şûn ve vegerin Leyla Bedirxan zemanekî li Ferensa balêt bû. Yanî reqsa balê dikir ew mewhîbe bû. Ew cil jî li xwe dikirin 100% û gelek wênê kevin hene yê wê. Lê heke weke erda ziya Heke di van ew ê meselen van micelê ev ê va sûretê ku li deyne ser û filan û û tazî û zêde û de ew ne mewhîbe ye. Ew sûk e jin tê de tê firotin. Başqa tiştekî dî nîne. Kare bes bêjê û di wir de jin gelekî jî erzan tê firotin. Ez gelekî spasiya te dikim ser vê gotinê. Rêz û hurmet. Jinek Kurd 33 salê wê li vir ku gi vê gotinê dibêje, dibêje ev tiştê vî hawî ne erd ez ya in ev sûkeke jin yanî tê firotin tê di mixabin tê firotin ti jina Kurd jina Sûrî çi jin hebe ti buhayê ez dibêm xwe erzan neke ev mebesta min e û ti buhayê di wî tiştê di mejiyê te yî tu bide ew zanebûn e, ew pêşketin e. Baş e Bedîa, em gihan dawiya xeleka xwe, ez dixwazim di dawiya xelekê de ti gotinekê ji jina Sûrî re bêje û bi taybet jina Kurd a ku penaber e li Ewropa. Fermo ke. Spas dikim. Hûn hatine vî welatî, hûn ji welatê xwe dûr ketina. Lê ti cara wê eslê xwe, bingeha xwe ji bîr nekin. Her car zanibin hûn ji ku hatine û ne bes hûn, hûn bikine bidine van nifşê ku pey we jî werin. Zarokê xwe jî kê li wê gorê perwerde bikin ku ti cara xwe hunda nekin. Ji ber ku Heke em eslê xwe, bingeha xwe, esasê xwe hûn ji bîr bikin, bawer ke em nikarin yanî ne em dibine Ewropî û em ê ya berê jî kê bi der bidin. Gelekî spas heke gotinê min, tiştê min, fikirê min hinek pê gelekî Pê êşa hebin jî ke ez lêborînê dixwazim. Programeke gelekî xweş bû û ez hêvî dikim gelek programê halo ser mesela jinê, civatê û penaberiyê werine pêş. Spas wer. Şeva mênê xweş. Bibûrin deng tê ana? Bedîa deng tê? Ha dengê te tê te te winda bûyî ve tu dîsa derket. Bibûrin mutsefih xuyayê hebkî min li ser jina jidan şêx û melê wan hene mutsefih mutsefih înhiyar bû çû ê min got em derketin ji program. Em nema tişkî dibêjin. Êm zema tişkî dibêjim Bedîa. Hema bijî ji we re, bijî jina dişa re. Ez nakê kî derdikevê kî dikeviyê de her kes kî fikreke wî heye kes nikarî fikira xwe ser kesî bidê qebûlkirin. Her kes kî li wê gorê bîr û baweriya ne. Bes ku tu çavê tiştin hene wextê tu çavê xwe bigirê ne manayê ew tişt tune ne. Tu tenê nabînî. Wextê çavê xwe bigirê tu tenê nabînî. Ew tişt her hene, dimênin. Ji ber wê yekê yek çavê xwe ne ji tiştê baş ne ji tiştê xirab bigirê. Yek çavê xwe ji ew tiştê ku li dorayekî dibin, ne li gorayekî, ne li gora fikirekî, ne li gora bîr û baweriyayekî bêjikê, Divê ki çavê xwe ji tişta re negirê. Tu çavê xwe bigirê tu tu tenê dimênî. Yanî ev dankê gelekî girîng e û ew tiştê ku me gotî di wê civatê de min destpêkê jî got şidet heke tu zêde benik bişkênê heke mêrê malê bêjê ne hemû tişt wê weke min bê, çênabê kes gavekê bê min bavêjê fikirê ez bêjim ew ke bawer ke ew wê zerarê bînê, ew malbat hemû wê zerarê bînê. Ji ber wê yekê yek guhdariya hevdû bike, yek ew bike û hinek tişt hene di vê civata nû de madem ke hûn derketina ji welatê xwe wê guhertin çêbin. Bi me re jî çêbûne. Em li xwe nayêne der, ev wextê diçine welat Em li xwe têne der ku hinek ferqî ketiye neqebê nava wê civata wê derê. Yanî illa ew ferq, ew guhertin çêdibe. Ne mumkin e çênebe. Yanî kevir wextê wextekî dirêj tenê di av lê didê yan ba lê didê hinekî jê dikolê. Ji ber wilo jî kê kesek namîne weke xwe. Lê divê yekê ber xwe bidê. Ku yek xwe winda neke. Rast e, te rast got û temaşevanê nivîsandin jî ji xwe ez ê gotina dayî bixwim Xelef Axa dibê li Ewropa ji me re xuya dibe ino xewê wedah lena kî kî dîn e û kî bi hiş e. Ji xwe Xwedê hişê me li ser me bê heger em bi hiş bin Xelef Axa û heger em bi dîn bin ji xwe Xwedê me şifa bike. Ev ê ji xwe zor spas ji we re, ji te re û ji çi temaşevanê re ku komênt nivîsandin û ê ku îro li me gudarî bikin û di pêşerojê tu yê li me gudarî bikin. Spasiya me, spasîk taybet ji Bedîa Haco re ji Tirbesipiyê 33 salê wek got li Swêd rûdinê li ser van agahiyan, li ser van nerînê ê ku bi azadî te da Azadî ne, îro azadî demokrasî bû îro tişkî ne demokratî tune bû bi hêvî ne ku em azadiyê û demokrasiyê rast fêm bikin. Paşê gelî temaşevana ra xelekek din hûn bimînin. Di xweşiyê de zor spas Bedîa. Spas ji te re jî, spas ji weke komentê xweş ku hatin û ji bo temaşevanê heta vê saeta dereng ku guhdariya me kirin, temaşe me kirin û şeva we hemû ka bimêne xweş û Ser sera, ser çava. Zor spas. Spas ji te re jî.